ام توای گل خواه دی کسایت دا تمو شهید این مهاجود مه ببیرتینی رو و بعد خوین دقایق ریز گرتن شهید جین جیانم بمرنن گل ولاد پرور هوال الهجا خواندوان برومت و ماموستای الهجا وکی هون دزانه ایرو نهی جوتمه هیا
روژا کمپلوگریا لسر ریبراپو او دی کسایت ریبراپو ده لسر توای گل کرد گل ولاد پرور گل بنرخ و برومته جبروی چنده لگوری دی دیروکن مدجی تزانین هر تم گل کرد bu komployen jor be jor ro bromaya jibo veji yek jeji nehi jotme heye ko xwestin be plangeriyen devletin neteveyin yek girdi em bejin yen devletin Avrupa be NATO İngilizistan İsrail o hemu velatin Avrupa be plangeriyeke gişti xwestin be tünekirin arıberdi yanji bedilgirtin arıberdi gel kur tüne bikin leğen baş bizanın evanu jiber ko ramano fikri reber apo ye ko bederketin ahwe jibo civakeki demokratik ava bike azadiye bine velati roşalata navin tevgeriya jiber veji bederketin ahwere fikrek ideolojiyek bin milyonan insan da afirandın jiber veçendeji em behesyarici dibejin eğer iyi ve em dibejin nehi cotmehe belki duruhe mede eşeki pirmezin birineki kurd hele leyli beramberi viyaji berxwadaneki mezin rekhstineki bihez o gellek em bejin azadi xwaz o dostin meji bicebune jiber veçendeji li beramberi ve bihez buna meji çebuye eğer mekariye hatta iro ve 27 sale lehen beri ve komple li ber xwe bidin o bikaribin xwe serlingan bigrin rekhstina xwe berfire bikin bibin xwedî dîrokekî tijî tikoşîn ji ber vê çendê belkî di rojhilafta navîn de gelekî herî eşkişandî yek jê gelê Kurd e lê em vê bizanin eğer îro em li vê derê li ser piyane o bi duruşmeyên dibêjin kesek nikare roja me tarî bike bila em baş bizanin ji ber ku hîna îradeya me xurt e em dikarin xwe serlingan bigrin û em bihêzin ji ber vê çendê eğer em îro bi wan sloganan xwe serlingan digirin bila em baş bizanin bi keda ramanê rêbertî di heman demê de bi keda şervanên azadiye bi keda gelê welat parêziyê rêkxistin kirî kokariye îradeya gelê xwe biparêze kariye xwe serlingan bigire ji ber wê çendê ew neteve devletin yekgirtî yek û xwestin me tune bikin û me pûç bikin îro êdî şaş û maş û bûne ji ber wê çendê em ji pêşa roja xwe re dibêjin ji ciwanên xwe re dibêjin eğer îro em li virin divê em vê rojê ji bîr nekin û em her tim bidin jiyanî kirin ku komployên li ser gelê Kurtên berdewam kirin ji ber ku nifşîn û bikaribe ji bîr neke o bibe xwedî berxwedan û îradeyeke li hember rojên tarî û reş ji ber ku ev roj ji bo tarîtiya me hatiye afirandin ji bo ku me ji dîrokê tune bikin me xilas bikin paradigmaya ku heyî ji nav bibin ji ber vê çendê divê em xwedî wê rêkxistinê bin em bikaribin wekî ciwan wekî em bêjin mirovên welat Parîs hemû dostên heye em bikarin bikeşin xeta azadiyê ji ber ku paradigmaya rêberapo dibêje civaka azadî û demokrasiyê evalû ji ber vê çendê tişta ji bo me girîk îro di tevayê cihanê de ya ku bi manîfestoya me radibe û dinirxînin yê ku bi fikrê rêberapo em bêjin xwe li ser lingan digirin îro li rojhilata navî rêberapo bûye hêzekî giştî cîhanî ji ber wê çendê ew ê nekarin tucara me bitirsînin wê tucara nekarin me dîl bigirin wê tucara nekarin me asîmle bikin û wê tucara nekarin me tune bikin ji ber ku ew îdeolojiya hatiye afirandin îdeolojiyekî sîstematik ya ji rêzê û ya dewletan nîne îdeolojiyekî mirovî ye îdeolojiyekî şaristanî ye îdeolojiyekî rojhilata navîn e ji ber wê çendê em minetdarin fikrê rêberapo ne ji bo ku em bikaribin vê kompla navnetewî poç û vala derbixin divê em bikaribin bi rêkxistin bûyîna xwe bi manîfestoya ku rêberapo îro bi me daye naskirin bi paradigmaya ku îro heye divê em bikaribin pêş bêxin o di civakan de belav bikin
em bikare bibin xwedî çandina fikrên rêber apo ku wekî gelê Kurd em xwe di rûjhilata navîn de bikin xwedî stato û nasname ji ber vê çendê wekî gelê wargeha Mexmûr jî em gelekî ku di vê şoreşê de rojane bi komplo bi planên heyî yên dijminane re ro bi romayîne hemû komployên ku tê kirin berdewamiyên komployên li ser rêber apo û li ser gelê Kurdiye ku tên meşandinên heval tu kes me ji vê xerîb nabe ji ber ku her komployekî tê kirin bi armancekî têkbirina civaka azad e bi armancekî têkbirina civaka demokratîk e ji ber wê çendê divê em xwedî li nirxên xwe li manewiyeta xwe li şehîdên xwe li rêbertiya xwe xwedî derbikevin tişta herî rast ku îro em bikin em nehî cotmehan di tarîtiyê de bişewitînin yek jî destgirtina rêber apoye û bixurtkirina hêzê ye em bikare bibin bersiva pêvajiyekê ku îro tê meşandin li hemberî plangeriyên heyî li ser Kurd tê meşandin destê xwe bidin destê rêbertî em bizanin ne aborî ne tu kes û ne tu dewlet nikarin têkiliya di nava civaka Kurd û rêber apo de xut bike û tu nebike li ser vê esasî em bi tevahî ew welat û dewletên ku ev komplo pêk anîne şehmezar dikin em bi vê awayî dibêjin û hûnê nekarin me têk bibin hûnê nekarin me bi zindanan ne jî bi tirs ne bi tehdît û ne jî bi sîstema weya doxmahînê me têk bibin em li hemberî vê îrade ne û em ê bibin îradeyekî hîn mestir bi hemû hêza xwe em ê li gel rêber apo cih bigirin em Kurdin em hene û em xwedî nasname ne ji bo vê em nehî cotmehê şehmezar dikin em dibêjin em ê vê rojê di tarîtiya heyî de winda bikin bêjî